Hevserokê Rêveberiya Xweser a Kantona Firatê Ferhan Hec Îsa li ser xeterî û aktîvbûna DAIŞ'ê di demên dawî de axivî. Ferhan Hec Elî diyar kir ku weke Rêveberiya Xweser wê bi erka xwe ya exlaqî rabin û mirovahiyê biparêzin û got, Weke Rêveberiya Xweser û Qesedê em ê li hemberî hemû şaneyên razeyî rabin da ku em herêmeke aram û dûrî terorê bidin avakirin. Mayîn ew bûne bi rastî yanî. Vana jî demê ku wextê wê tê ya bîetê ku tê de careke din jiyan bike, tê de karibê xwe tefîl bike, tê de karibê yanî xwe çalak bike, şert û mercê wê ku têne çêkirin karê xwe re dibe yanî. Nemirîne vana, mixabin yanî. DAIŞ di alî têkçûnê eskerî de tî Baxosta yanî hat têk çû yanî wek eskerî wek deverên ku destê xwe dabûne ser yanî lê di alî hişmendî de DAIŞ li her derê mixabin yanî. Di heman wextê de ew kesên ku DAIŞ destek dikin yanî ew jî hazir in yanî ew jî hîn di xetê de ne yanî. Dixwazim vê bêjim yanî di alî hişmendî de nêzî hev in a kiryarên ku têne kirinê jî di heman wextê de yek in yanî. Nêzikbûnê wan ji pêkhatiyê Sûriyê re yek in yanî. Terîfkirinê wan a ji pêşeroja Sûriyê re Yek in yanî. Ev ya bi xwe rastî cî metirsî ne yanî. Ême wek Rêveberiya Xweser, wek Hêzên Sûriya Demokrat, wek şervanên ku vê herêmê diparêzin êdî yanî em gerek bi hestiyariyake vê meselê ber çavê xwe re derbas bikin yanî. Bi hesasiyeteke herî herî giran em vê meseleyê bişopîn. Di heman wextê de ji erkê hêzên koalîsyonê ku kanibin bîtir di rojên îro de vê meseleyê em hevdu re bişopîn yanî. Go yanî eşîrên ereb, eşîrên Bakur Rojhilatê Sûriyê derbasiyên der dewletê erebî tevayî heya Xelîc ev eşîrana hazir in kanibin bersîvdayînê bidin. Li hemberî kê? Li hemberî netewa netewên pêkhatîn Sûriyê yanî û bi nav jî kir yanî. Yek jê Qesed e yanî. Yek jê Kurd in yanî. Ev ya bi rastî gelekî xeter e yanî. Û ji bo vê jî em wek Rêveberiya Xweser em erkê li ser milê me em ê kanibin pêk bînin. Tiştê ku ji me tê xwestin em ê kanibin alîkarî bidin di aliyekî ewlehî, di aliyekî xizmetkarî, di aliyekî hêzên me ê ewlehî têkildar bin bi hêzên nav dewletî re bi hevdu re em kanibin vê xeterî ji bo xelkê herêmê, ji bo xelkê Bakur Rojhilatê Sûrî, ji bo xelkê Sûrî, ji bo dinyê tevahî, ji bo parastina nirxên mirovahî gerek êdî ev şanana em bi hevdu re têk bibin, careke din xwe tefîl nekin, xwe çalak nekin, careke din ev rengê.